لسر کۆمکوژیە هەلەبجێ 33 ساڵ بۆری لێ باندۆرا وی هێژی خوێدیار دکێ. لە ئەنقەرە ڕێخستنا شاغا مامەقەی یا HDP ji bo bîranîna komkujiya Helepçeyê bi navê Me bîr nekir em ê bîr jî nekin panelek hate lidarxistin. Parlamenterê HDP Kemal Bülbül, rêveberê Komeleyên Demokratîk yên Elewiya Hasan Altun beşdar bûn. Çavderê komkujiya Helepçeyê Rojnemavan Ramazan Öztürk jî bi Skype'yê li vê derê qsedanek kir. Bülbül da aqaftina xwe da li ser komkujiyê sekinî û got komkujiya Kurdan berê Helepçeyê jî hebû û piştî Helepçeyê jî dom dike. Halepçe komkujiyek mezine ev ne bir tane katliameke. Ev komkujiya li dijî insanetiye, li dijî gelî Kurde, li dijî xwezaya, li dijî zarokun, li dijî jinanın. Ji bo ve gere hukuka dünyayê Halepçe'yi bir komkuji gere bir naskirin bike yani. Hatta no her tim Halepçe şermezar dikin li ev ne bir tane bese yani. Beşdarvanên panelê radigînin ku li Tirkiye hema her rojek wek rojeka bîranînê hatiye diyarkirin. Yên ku ji teqînan jiyana xwe ji dest dane, yên ku hatine vêxistin an jî kuştin. Panelîst li ser van babetan jî sekinin û komkujiya Helepçe jî wiha anîn ziman. Şimdi bir Halepçe katliamı Nuke em li vê derê komkujiya Helepçeyê bi bîr dixînin. Di nav meha adarê da gelek komkujî hatine çêkirin. Em li ser weladekê Rûsya dijîn ku her derê vê xwîn herikiye. Ji komkujiya koçkiriyê bigrin heta ya Sivasê. Êdî behsa ew kuştin û xwîn rêtine. Lafları sıklaştırın çocuklar. Bu kavga faşizme karşı. Bu kavga hürriyet kavgasıdır. Li em sê sal şundatir ama îro jî di ser gelê Kurd ev qetiyam bi berdevam dike. Yani em îrotînên zima ku çi caran li cîhanê da kesek bila van qetliyaman bêdeng nemînin û em wek hemû gel jî dibêje Hiroşîmaya Kurdan e Helepçe. Komkujiya Helepçeyê 16 Edarê sala 1988 da ji aliyê sîstema Basva bi çekên kîmyavî hatibû çêkirin û 5000 zêdetir Kurd jî miribûn. Di vê panelê da cardin hate xwastin ku ev roj ji aliyên dewletên navnetewî va wek rojeka komkujiyê bê pêjirandin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enkere.